Meşa dirêj a ciwanên şoreşger ên Sûriyeyê û Yekîtiya Jinên Ciwan gihişt navçeya 40 Axa. Ciwanan soza bilindkirina asta tekoşînê heta azadiya Rêber Apo dan. Meşa dirêj ya Yekîtiya Jinên Ciwan û Tevgera Ciwanên Şoreşger a Sûriyeyê ku doh li Qamişloyê dest pê kiribû, vê sibehê ji navçeya Tirbespiyê ber bi 40 Axa ve dewam kir. Tê payîn ku dê meş bi çalakiya şermezarkirinê di 1 Kanûnê de li bajarê Dêrikê bi dawî bibe. Meşevanan ji Rojava TV re tekez kirin ku heta misogerkirina azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan ew ê li qadan bin. Ciwanên Bakur Rojhilatê Sûriyê me dît ku lazim e em jî rola xwe di vê hemlê de bilîzin. Ji ber wê yekê me meşekê îlan kiriye û meşa me îro di roja xwe yê duyemîn di dewimê. Meş û her kes bi coşekî û moralekî tevlî bû. Armancê vê meşê bû em ji alemê re giştî îsbat bikin ku em li piştê serokê xwe ne û em li piştî rêberê xwe ne û em piştê wî bernadin û ew qasa êrişê dijmin, êrişî faşîst, dewleta faşîst a Tirk li ser me de heye û rûxmê wê yekê gel giştî tevlî bûye. Êvê meşa me bi awayekî coş û pir xweş diçê ye û her ku here û hîn coştir bibe. Armanca me vê meşê ji xwe ber bêlî ye piştgiriya hemleya ji bo Rêbertî Azadî û ji bo çareserî ji bo pirsgirêkê Kurd. Em îro vê derê ciwan wek ciwan em heya Rimêlanê ji xwe ber meşa me sê rûn e riya dawî li Dêrikê wê biqede. Îro berê me li Rimêlane ye.